Belê bînerên Rûdawê wekiya diyar ku beriya niha bajarê Şingalê di operasyona duh spêdê saet 7 dest pê kirî ji aliyê hêzên pêşmergeyê ve niha beriya niha bi çend xulekan bi tevahî hat kontrolkirin. Nûçeyê kontrolkirina wê ji aliyê Emîd Aştî Koçer ve gihişte Rûdawê û bi awayekî rasterast. Herweha peyamnêrên Rûdawê jî tîma Rûdawê ew ragihandin ku bajarê Şingalê bi tevahî hat kontrolkirin ji aliyê hêzên Pêşmergeyê ve. Duh jî di dema destpêkirina kontrolkirina hinek navçeyên dewrûber û dîsa navçeyên Şingalê cadeya 47 ya ku bi cadeya duwelî ya beriya niha hat naskirin rêya di navbera Şingalê û Reqe de qut kir. Rêya di navbera Sûriye û Iraqê yek ji wan rêyên ku beriya niha DAIŞ'ê bi kar tîna ji bo gihandina alîkariyên xwe yên aborî, dîsan yên serbazî, dîsan yên mirovî, çekdarên xwe ji berekê re tanîn û dibirin. Ew rêye kontrol kirin. Em bizanin çima ew rê hine ji wan giring e, hine ji DAIŞ'ê re giring bû. Piştî kontrolkirina wê ji aliyê pêşmergeyî ve tu ziyan bi çekdarên DAIŞ'ê gihiştiye. Wê çi bikin di demên bê de em ê di vê digel mamosta Mesûd Salih ku şirovekarekî leşkerî ye ku ev e dema du rojan e tu li gel me birêz tu bi xêr bêyî dubare. Ev niha weke em dibînin ku nexşeya Iraqê ye, rêya di navbera Iraqê û Sûriya yek ji wan rêyan ku bi cadeya 47 tê naskirin, duh hate kontrolkirin ji aliyê hêzên pêşmergeyî ve. Ev rêye yek ji wan rêya bû ku destpêkê pêşmergeyê ew rêye kiribû armanca xwe û di qonaxên destpêkê yên operasyonê de ew rê kontrol kirin. Çima ev rê ji bo DAIŞ'ê giring e bi hûrgilî eger bêje me bi detail? Ev rêya 47 rêyek bî giringiyayê bo DAIŞ, aborî bî, serbazî bî. Çunkî ew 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 kelûparêt serbazî ku hate guhastin ji Reqe bo bo Mûsil, ji Mûsil bo Reqe li vêrê pêwîstî hindê bet, hinde ciha wan kelûpera rast çunke em dibêjin rûy zanistê serbazî ve guhastina keresên serbazî cihekê bû cihekê maweyek te pê divêt ji ber firokê hevpeymana çirî muraqaba vê rêkê dikirin ewana neçiya wan yekser ji Reqe wan kelûpera bigehîn te Mîsir. Ev rêke bo wana girîng bî dihatin li Şingarê wekû wekû kûgayeka dirûst kiribî çek û teqemenî ji Mîsil bo Reqe Şingarê Şingarê çû li Reqe. Her wesa ji Reqe dihate Şingarê ji Şingarê dibirine Mûsilê. Ev e rêyeka serbazî bî û her wesa derwazeyek bî bo bo dergehê Iraqê ku DAIŞ neferêt xwekuş û her wesa bomrêj bigehîn te navenda Iraqê. Çi ziyan pê ket? Çi ziyan pê ket? Eger ev rêke ev rêye hemû jê re hatin girtin yên aborî yên serbazî yên alavan hemû çi ziyan vê re gehişt? Ziyan êk dewleta xîlafî jî hatine paş bîn du parçe. Anku ev tenê ev rêye heye? Belê. Ev rêyeka serekî bûye. Ev rêya serekî Tu berê xwe bidiyê ev rêya henê geleka veşartî ye çunku dûr û berê tu wê girê lê ne. Ji Mûsilê berev Şingalê. Belê. El Mûsil berew Şingar hate qutkirin her wesa Şingar bo bo Reqe bo nava Sûriye ew jî hate qutkirin çunku pêşmerge kontrola du derwazeyê giring kiriye. Derwazeyek Mûsil bo Şingar her wesa derwazeyek Sûriye bo bo Şingar. Ev ev rêya henê her wesa xaleka dî ya giringa vê vê riyê ew bîye ku rêyeka veşartî bî bo DAIŞ kel û perêt wan çinkî reseda cewî li ser vê rêkê resedeka mehdûd bîye neşiyaye hemî tiştî bînin. Çima li vê esmanî ya ya kêm bûye ew aliyê esmanî ve ew resada cewî? Çinkî çinkî ev rêya henê nav beyna hinde gira çi çiyayê Şingarê çiyayeke dibite egera hindê rêt ête veşartin her wesa cih hebîne ew gundê ku kontrol kirî navbeyna Mûsil wekî gundê Hiyalê wekî hinde gundê diyê teng navbera Mûsil ev e bi wana egerek biye çinkî şev yekser 5 kîlometra nediçûwe 3 kîlometra çûn gund hebiye lê tate veşartin çunkî ewana berçav wergirtibî eger zêdetir 3 kîlometra kelûperê dixwe serbazî bin dê dê şêt teyare resed kit û dê şêt lê bidin. Beriya niha jî rêya Eyn Îsa YPG girtibû ji DAIŞ'ê re, ew rêya jî ji wan re qut bû. Niha ev rêya ji wan re qut bû. Ev şereyana DAIŞ hate qutkirin. Li vêrê DAIŞ mawekî kêm diş nav çit. Çunkî eve şereyana eve eve bî ev rêka henê ku hemî îsnada DAIŞ vê rêkê re çekê qurs vê rêkê re çû û kesê xwekuş vê rêkê re çû. Çunkî em hizir bikin ev ev hudîdê navbera me û Sûriye de tenha li vêr ev rêkeya veşartî bûye. Ev rêke. Ema yêdî hemî sehra e. Sehra e kem bên berê xwe bin Cezîra Rûmadê. Kîjan sinûr eger te bi me bi dest nîşan daba? Belê. Noke sinûr, sinûr ev e diyar e, ev xeta reş ev e sinûr e navbeyna me û Sûriye. Belê. Belê ev e sinûr e. Bes heger em bên berê xwe bidinê ev rêka henê bûçî ya giring e, giringiyeka dî jî her wesa ev ev rêka henê rêkeka vekirî ye û na û gel vekiriyê çiya jî kil gel in. Ev e ev e dibite eger hindê tê te veşartin ku şêt û em bêjin neqil el qefezat yanî ji cihekê bo cihekê veşartî. Daiş li vêrê ev rêke kar tîna çunkî gund gelek rêkê de hebîne. Ew gunde dibîne egerê kelûperên serbazî hate veşartin. Baş e, DAIŞ di qonaxa bê de ew vê ev rêya ji bo wan nema lê wê hizir di rêyên nû de bike. Li ser Rojava niha li ser Rojavayê Kurdistanê ji bo Sûriyê bi giştî dîsan ji Rojavayê Kurdistanê re çi girîngiya wê heye, çi tesîra wê heye ev rê ji DAIŞ'ê re hate qutkirin? Ev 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 rêya noke Rojava baştir bi wana dirust bî çunkî dê şên hêrişê xwe bin palpiştîş mîsil bi wana naçin. Noke DAIŞ her hêrişeka dî li ser Romadî, ser Tikrît biket, ew kelûperên serbazî werdigirin, neşên bigehîne Rojava li wêrê şervanan dê şên baştir hêrişê bikin çunkî dê kevine Gamaroyê de wextî kete kete Gamaroyê de çekê palpiştî û suplay nagehetê li vêrê dibit zîtirîn ka diş navçin. Baş e. Ev e ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê re. Eger em behsa Mûsilê bikin, dê tesîra wê çi li ser Mûsilê hebît ku paytextê DAIŞ'ê ye li Iraqê? Mûsil hate gamarodan. Li vêrê Ew baweriya xelkê nav Mîsilê namîne, çunkî aboriya Mîsil di nûke zehmettir lê yêt. 24 saetê bêt kelûperê di nav Mîsil di bin sê biha, çunkî kelûper li rêka 47 ê digeheştê. Reqe û reqe derwazeyek hebî bo Tirkiye li wêrê kelûperên xwarinê hatine reqe ji reqe tate guhastin bo Mîsil. Nûke kelûper dê dê girantir be. Wextê girantir bit xelk dê zêdetir hewl did ku DAIŞ ji nav bibit. Çunkî dê wez'ê wan ê aborî zehmettir kevit. Li vêrê ez pêşbîniya hindê dikim çend saetê ti bên xelk dê hewl did DAIŞ ji nav xwe nehêlit. Îhtîmala hindê tête kirin ku wekû tîfazayeke serhildaneke daxilî çêbit. Çunkî dê wez'ê xelkê gelek zehmettir lê êt. Ev rêka serekî dê tesîreke mezin lê kir. Noke gamarowa mîsel roj bi rojê yê yê hatiye tengkirin, yê hatiye ew dîkirin biçîktirin li vêrê û her wesa dê asankarî bû leşkerê Iraqê bi wana fursetekî gelek mezin e heker noke hêrişê bînin ser ser menatiqê dî wekû Hiwêce wekû Geyare. Min dixwast ez behsa Enbarê jî bikim. Wê çi kartekê navê li ser wê deverê her çend niha diyar nabe. Lê di bin van navçeyan de ye. Li vêrê navçeyeke hey bijinê nahiya Bexdadî ye eger diyar bit nahiya Bexdadî ye. Bi nêzîkî texmînê Belê texmînê teqrîben dikevte vêrê. Eger belê belê ev e nahiya Bexdadî dikevte vêrê. Li vêrê ev nahiya Bexdadî nahiyeke leşkerê Iraqê digirit her wesa DAIŞ hêrişê dikit digirit. Çunkî nahiyeke stratejî ye Felûce û navenda Romadî xwe ve digirêdin. Ev nahiya henê nûke bi wana asankarî ketê çunkî palpiştî bi wana naçin. Palpiştiyê ti reqe wextê tat ne çû bo Mîsir, tate Tilehfer û Beac û berew nahiya Bexdadiye ve çû. Nûke ew jî hate girtinê. Nûke ew xelkêt nava Beac û Tilehfer de û zaîden ew ew DAIŞ'it ku nav de li vêrê hatine gamarodan bi girtina rêka 47. Li vêrê dê ew xelke mecbûr bî dê çi ket? Dê hizra hindê ket ku DAIŞ xastan DAIŞ nûkeyê hizra hindê diket. ku dê çawa bi xwe rêkekê veket. Rêka we rêkek kanî em behs bikin. Di nava embarê de rêk hene digel sinûrî. Ew dikarin bi kar bînin devereke weke Qaim, li bo Kemal Rexêdiyê. Eger hêrişê ser Welîd bikin, hêriş ser derweza Welîd bikin, ji Welîd derbazî Sûriyeyê dê mihawela wê rêkê te kirin. Vêrê leşkerê Iraqê dê vêt amadekariyeka baş bikin, hizra hindê bikin DAIŞ dê mihawela wê rêkê kin. Li vêrê ya baş ew e van 24 saetê dibên Iraq hêrişê bikit li Cezîra Badiya, qiyada emeliyata Cezîra Badiya hêrişê bikit ser Tilehfer û Bead jî. Nûke ew jî ke mayne gemarû da. Yanî ev rêka 47 çi kir? Musil gemarû da, navbera Musil û Reqe qet kir, her wesa Beac û Tilehfer jî hate gemarû dan. Anku ev Pêngava niha ya Pêşmergeyê kartêkirineke stratîjî hebû li ser Rojavayê Kurdistanê û Iraqê herduka. Yanî ev hizra girtina rêka 47 hizreka planeka zanistî, stratîjî, serbazî bîye. Yanî îxtiyar yanî nûke jî hevpeymanan giringiyeka mezin da ku hizr hindê de dikirin pêşmerge dê astenkê bînit bo girtina 47. Çunkî bo DAIŞ ev ev e şereyana Serbazî bîye ku DAIŞ hizir kir çica vê rêkê ji dest nade bergîriyeka baş jî hatî kirin bes pêşmergey minawereyê kirî ew DAIŞ teweqeata DAIŞ nebîye pêşmerge dê vî çekî karînet û vê hêza hinda mezin dê te karînan bo bo rêka 47. Anku tu dibînî ew eger eger tu yê şareza bî ser rêya 47 ew Çi rêk bûn yan jî çawan pêşmergeyê ew plane cîbicî kiriye van hate got ku stratîjî leşkerî ya ya dirist zanistiye. Pê ewana hizir kir pêşmerge ji çiyayê Şingarê heke em bên berê xwe bidinê eve Şingar e li pişt wêrê nahiya Şîmal heye dê çi nahiya Şîmal belê kevte vêrê di şiwêrê ê te bo hidî hidîdê navbera me û Sûriye de li wêrê de 47 de bes pêşmergey planeka serbazî minawarayeka serbazî kir wekû wekû mubaxatayeka dijminî hizir nekir pêşmerge ji hate navenda şimal belê hat rêkeka dîr îxtiyar kir pêşmergey rêka dîr hate navenda dûrûberê rojavayê Şingarê û piştî hingê berew rêka 47 hat yekem ci pêşmergey çi kir Pêşmergey rêka 47 ez pêşbînî dikim înzalê hatî kirin hêzeka taybet ezmaniyê hatî kirin bo ayînde de me nevêt em planê keşif bikin çunkî bo me baş nîne. Ya çûyî bêjin em ya dahatî nabêjin. Belê planeka baş hatiye kirin ku rêk bi ser du laye hatî girtinê û ev planeka yanî geşbîneka mezin e. Ku tuwanayê pêşmergeyê de hebin. Tu dibînî ku ev ew ew beriya niha ew ev operasyona li Hewêce çêbûyî ji esmanan hate xwar. Ew kartêkirin hebû ku vê carê jî dubare bikin? Ew kesanê te ev plane cêbecî kir û yê nûke şerê kolan kolan kin oreyeka berza operasyona Hewêce bî û zêdetir e nabêjim. Belê. Baş e. Niha der DAIŞ bi xwe li hindek rêyên dî geriyêt, li tektîkên nî geriyêt. Tu dibêje em destpêkê behsa rêya bikin ku di nava Sûriye û Iraqê de hatinûçûnê bikin. Hûn weke şirovekarên serbazî hûn pêşbînî dikin DAIŞ wê çi rêyan bi kar bîne heya ku ji Reqqe bigehe Mûsilê? DAIŞ ya êkê dê dê hewl did ku rêka 47 zivrîn teve. Ser nagirit çunkî planeka başê bo hatî kirin. DAIŞ dê hizra duê kir ku hêrişê li ser Welîd bike derwazeyeke navbeyna Iraqê û navbeyna Sûriyeyê ye. Ew li kîjan bajarê Iraqê? Kevte Rumadî. Kevte Rumadî. Enbarê. Enbarê belê. Dê hizra hindê kir bes hêrişa DAIŞ deşt nava Iraqê bûye. Dê dê hizir kir hêzek ji Reqe bête wêrê. Ji Reqe bête derwaza Welîd bigire da rêkekê vekir. Çunkî evê çi kir ev rêka 47? Peywendiyê di navbera serkirdên DAIŞ nava Mîsil û yê Reqe de nema. Nûke peywendî nîne. Nûke ew emîrê serperiştiya DAIŞ dikit nav Mîsilê de, ew tinê yê qiyadê dikit, awamira ji Reqe wernagirit. Eve jî biye lawaz. Heger nema peywendî, li vêrê ew dê mecbûr bit hizra çi dihikit, hizra revê kit ku ji Mîsil derket. Belê. Birêz dawî pirsa min li vê derê ji te ew e, Şingalê vê operasyonê çend kartêkirin hebû li ser eniyên şer yên Guwêr Mexmûr, Kerkûk û dîsan Xazir. Şingarê, kontrolkirina Şingarê kar tesîreka mezin ser mihwerê neh, heşt evê di Kerkîkê hate kirin. Çinkî wira DAIŞ roxawe. DAIŞ zêdetir ji sed kesa pitirê hatiye kuştin navenda nav wan de emîrê baş jî bîne li bo DAIŞ ew ew wira wan ew nûke berokê şerî evê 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 beramberî DAIŞ li Hiwêce li Kerkîk li vêrê başûrê Kerkîk eve Eve dê dê wira wana hatiye xwarê her hêriş dê mihawlê kin hêrişekî li giwêr mexmûr bikin bo hindê eve em hene mesecekê bidine layengirêt xwe ku eve em hene ji şingarê tesîr me nekiriye bes pêçewana vê tesîreka mezinê kirî ez pêşbînî dikim navenda mîsel van 24 saeta tiştekî gewre rû bidit çunkî rûxana bi manewiyatê daiş yekcar zûr hatiye xwarê. Belê Mesûd Salih tu şirovekarekê leşkerî tu li gel me amade bûyî gelekî spas bo zanyariyên te. Gelek spas.